Mêvanên ji Ewropa hatine. Erê. Hûn ji bo me ji Ewropa hûn hatin gelo? Ev ew derî ji wa re vebû. Ev tişê xwe ez ê razim bake ha. Min jî gote Sileyman. Go pardon. Go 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 pardon go siz Baki Bey. Bunu yaka yaka kibar bû ji. Baki Bey. Baki Bey filan. Dawiyê dayê hat an? Yani piştre sezon hat girtin. Ev heval tev şaşîtî hatine îro. Ez xuya yani hevalê me hemû bi şaştî hatinin yani. Me. Me. Ne. Dimiri. Lûle. Lû. Xwezî mamoste Şerkoş min derketin. Ez an Hamlet. Oo Hamlet. Helbet Hamlet. Ama min pişta xwe de ya zimanê Kurdî. Silav temaşevanê nêja hûn bi xêr hatin bernameya me. Civat Talk Show êdî li Amedê, li welatê xwe û li bajarê xwe ye. Di destpêkê divê ku ez bibêjim ji bo ku em gihaştin vê rojê, çepikê yekemîn ji bo we temaşevana ye, ne hûn bûn ew ê tune baye. Çepikê duyemîn ji bo ku ji me bawer kirin, ji me hez kirin û piştgiriya xwe bi hemû ekîp û ekîpmanê xwe û bi hevalên xwe piştgiriya me dan. Çepikê duyemîn ji bo Pel Fîlmê. Her wiha di nav bernameya me êdî muzîkjenê me îşev Ömer Aktimur mêvanê me ye. Ji bo hevalên ku zimanê xwe de carna gelo eceba ez ê vêjim çi, ez ê rast vêjim an şaş bibim hinek heval henin ez bawer im. Me ev pirsgirêk çareser kir. Lezgîn Akan hevalê me ye, ew ê her bernameyê bi me re be, pirtûkfiroş û werger e karê wî. Lezgîn Soranî, Goranî, Îngilîzî û eger ji vî deriya Siltan Evdilhemîd jî rekeve, Osmanî jî dizane. Çepkeyên xweş ji Lezgîn re. Her wiha Her wiha her bernameya me de êdî mêvanê me wê hebe. Berî ez bang mêvanê xwe kim sipasiyên xwe ji sponsorê me Were Bazarê dikim. Ji bo Were Bazarê jî çepike we hebe. Dor dor dora mêvanê me ye. Mêvanê min î yekem Birêz Erdal Kaya. Xêrhatî efendim. Herayan ser sê. Mêvanê min î Belê mamosta. Mêvanê min î duyem Birêz Perînaz Delazî. Xêrhatî. Merhaba. Perinaz merhaba. Weke ku me hev weke ku me hevdî nedîtiye. Tu çi li vê derê bû? Baş e spas. Hûn bi xêr hatin. Me bi xêrê de be spas. Mamoste ev ji bo vê dîmenê tu çi difikiri gelo? Xwedê yanî şeveke xweş e. Em hatin me çawa em hatin me dest pê kir. Em qet nesekînin. Her kes nesekiniye wilo yanî wilo xuya dike. Yanî we çepika ne qisa çênedibû ne wisa? Yanî em nizanin em dereng man. Na na normal e. Yanî bernameya yekemîn bû. Na na hakikaten şeveke xweş e. Ez gelek kêfxweş im ji ber ku îşev em bi hevdî re ne. Û ez pîroz dikim te bername xwe anî welêt te anî Amedê. Ez dibe ê gelek xweş jî derbas bê. Gelek em ê bernamê te bibînin. Ez dîsa te pîroz dikim. Serseyê mamoste gelek spas. Birêz Perînaz ez hinekî bi fedî divê ez vê bivêjim hevalê nêja. Çima gelo? Dema yekem min Perînaz dawet kir got kîja rojê ye? Min got roja yekşemê ye. Paşê Peynaz jî hemû kar û barê xwe plansaziya xwe li ser roja yekşemê çêkir. Ha biborin roja duşemê. Bû roja duşemê li min gerî ez li mal dixew de me. Vêga jî şaş bû. Yani Ez hatim ber derî kes tune ye falan. Yani heger heger tu qebûl bike Sê sê kulîlk encax encax ew ê têrê bike. Yani spas. Dîsa jî fediyakê. Her gelek spas sağ bin. Yani carna çêdibin mere mere gêj dibe an mere ne sereşê xwe be yani van kêmasiyana lê. Fedî dikim ya. Ka bibore bibore bêz. Di hinek bernameyê me de wekî karakterek me ava kiribû bi Apê Silêman. Ev Apê Silêman pismamê Saruman e. Û hatiye piştgiriya me Kurdan li ser çiyayê Simbilê, Saruman li ser çiyayê Ayzingartê, Apê Silêman jî li ser çiyayê Simbilê hatiye piştgiriya me Kurdan. Di destpêkê de jî wekî hûn mêvan Apê Silêman nameyek wî, mektûbek wî heye ji we re, ez dixwazim nameya wî bixwînim û wisa em dest bernameyê bikin. Dibe gelo? Apê Silêman ev ji ser çeyê Simbilê nivîsiyê û do şev gihaşt destê me. Nameya me ya yekemîn ji Erdal re ye. Slav ji te re ezîzê dila. Hêvîdar im tu baş be. Her kes dizane mirovek tu mirovek serkeftî ye lê her kes nizane tu çima serkeftî ye. Dibêjin li pişta her mêrê serkeftî hevjînek baş heye. Lê ya te him hevjînek serkeftî û him jî birayek zîrek heye. Rengîn û Rênasê hêja silav ji we re jî. Ez dibêjim welatek dema di bin hestên trajîk de be divê hunermend komediyê bike. Bike ku moral û motîvasyon bilind bibe. Û her wiha bi fîlmên te, bi lîstikên te yî şanoyê û bi stand-upan te û parvekirinên te yî medyaya civakî te moralek da welatiyên xwe. Piştgiriya te yî ya ziman ji xwe ji îşevê xuya ye. Yana ez jî dizanim Serhat Guneş ne tu pêşkejvan e ku tu hatiye bernameya wî. Tu temaşevan jî nabêje na ya. Wekî tu dizane ji bo me Kurdan pêvajoyek nû dest pê dike. Her wiha jenerasyonên nû mezin dibin û Kurd hêdî hêdî bi her awayên xwe digihêjin standartên dinyayê. Ez meraq dikim gelo tecrubeyek te yî 25 salan li pişta te hevjînek muzîkjen û birayek te yî bi zanîstiya Azîz Kedî heye. Ma ji vî welatî re rêzefîlmek komediya absurd an projeyek deriyek nû veke ji bo medyaya kurdî tune ye gelo? Ez wekî Apê Silêman li ser çiyayê Simbilê amade me ji bo piştgiriya we. Heger hêza min têrê neke jî ez dikarim bang li pismamê xwe yî Saruman bikim ku ew niha li ser birca xwe yî Eisengartê sekinandiye. Erdalê hêja li xwe baş binere tu ji me re lazim î silav û hezkirin. Ev projeyên nû gelo ew ê werin an komediyek absurd ji bo rêzefîlmekê? Malî ava spas dikim. A rastî dema me bi amatorî dest bi rêzefîlma kir piştî vê pandemiyê gelek xweş derbas bû lê fikra min ew e ku êdî Temaşevanên Kurd jî tiştê bi qalîte heq dikin. Belê. Piştî demekê ez her car ji bo her karî xwe pêşî biryarê didim. Piştî demekê min biryarek halo da, min got go rêzefîlm an jî fîlmek çêbibe go ne profesyonel be, ne karekî ez bêjim bi aliyê teknîkê ve jî ne karekî serkeftî be, Ez naxwazim tevlî bibim. Belê. Çimkî temaşevanê me êdî vê yekê heq dikin. Em nikarin ji temaşevanan re bêjin ya wela em amator in, ev de ev hat ji destê me. Na em em ne amator in. Êdî temam şerd û mercê me diyar in, kufş in. Lê êdî divê em piçekî zorê jî bidinê ji aliyê profesyonelî ve. Kurd vê jî heq dikin bi rastî. Muheqeq heq dikin. Ji ber wê yekê ji bo stand-upê xwe jî dema ez provaya digirim heta ez tam xwe amade hîs nekim ez dernakevim ser sahnê. Çimkî ez dibêjim ew temaşevan ji bo min hatine. Wext tiştekî girîng e. Yanî ji bo min wextek ji xwe re ava kirine hatine wê derê. Divê tiştekî bi qalîte temaşe bike. Yanî qet nebe ez ji bo wê piçekî ez ez bixebitim serê zêde zêde dixebitim. Belê. A niha yanî ji bo rêzefîlmekê a rastî yanî ne rêzefîlm bê jî weke fîlmekî li projeyek heye hê ne diyar e ji ber wê ke ez naxwazim zêde spoilerê jî bidim lê em dixebitin serê ez dixwazim tiştekî xweş tiştekî bi qalîte derxim ber temaşevanên Kurd. Yanî ji vê koma birêz Rênas, Rengîn û Erdal ew ê karek nû ew ê dest pê bikin. Kam binêrin belkî zêdetir jî bibe kom. Vega ji bo stand-upê, ji bo karê dî jî a rastî Rênas ji bo min şansekî mezin e. Belê. Çimkî hişî wî heqeten zêde zêde xweş dişuxile ji va kara fêm dike aliyê. Çimkî dema te karek kir divê tu vê bigihêjênê temaşevanan di wê aliyê de jî yanî Rênas hem birayê min e hem hevalê min e em bi hevdî re mezin bûn. Hem jî em zêde ji hevdî fêm dikin û ji karî wî jî reklam e a rastî. Ji PRê ji reklamê zêde zêde fêm dike. Ji bo medyaya civakî jî ji bo karê min jî şansekî mezin e ji bo min. Em bi hevdî re dixebitin. Em ser projekê dixebitin vêga. Hê kengî diyar bû ji xwe ê temaşevan pê bihesin. Baş e. Saet xweş. Ez ê peyama Perînaz jî bixwînim. Paşê em ê dîs li civatê vegerin. Ey hevala xwînşêrîn û rûken. Haya min ji te heye û dibînim tu çixwasî hewl dide ku ji bo karê xwe serkeftî bike. Dema cara yekem min te dît, min zanîbû tu ewqas kelecan î lê tu bi biryar e ku tê karê xwe serkeftî bike. Lê ez wekî Apê Silêman dixwazim tiştekî bipirsim. Çima di nav hinek lîstikên trajedî û dramê de te cîh negirt? Bi min ew ê pir xweş be. Ez nav nabêjim lê bila haya te ji Nazmî Qereman hebe. Ji ber ku ew her çixwasî hevalê te be jî wê nîvê şevê ranezabû û xwe bi xwe digot, Heger Perî ev karakterên dramê jî bilîze ew ê ji me re tu kar nemîne. Divê ez çi bikim û bikim nehêlim ev karakterên dramê Perî bilîze. Ez nav nabêjim lê bila dîsa haya te ji Nazmî Qereman hebe. Yanî Xlas. Na heye. Okey tamam baş e. Heger rojekê Nazmî Qereman zora te bir an tu ket nav rewşek xerab de berê xwe bide Çiyayê Simbilê û bêje Apê Silêman ez ê bi hawara te werim. Tamam. Qet û qet xwe tenê hîs neke ma ap ji bo çi hene. Erê. Di heydê hevalê karê min zêde ye. Divê ez xwe bigihînim Stuttgartê, îşev maça min û Denîz Undav heye. Li xwe baş binere ez ji te hez dikim. Ez ji te hez dikim sax bi spas. Ap Sileyman pir in rast e jiyana min de. Belê ap. Ew ki Yani mamoste Nazmî çima çima mamoste Nazmî? Esil mamoste Nazmî hem mamoste mamoste min bixwe jî min got heger ez bala xwe lê bixwim mamoste Neha tu dizanî çi ye? Mamoste Nazmî lîstika min ya dram ya ku yekemîn min lîst derhineriya wê ew kir. Yani tenê min lîstikekî dram de min lîstiye ew ew jî derhiner mamoste Nazmî bû. Bawer im hingî dît ku ez gelekî serkeftî me, piştre got na divê ew berê xwe bide komediyê ku ew qet ji min re dibe min qet ne wisa nefikirî bû. Van çendê dawî gotinên mamoste Nazmî hene li hemberî te an perî tu hîn bêtir ji mîzaha hîn bêtir tu serkeftî an divê tu skeçên komediyê tu bilîzi falan. Yanî wisa çend karê me yên komediyê hebûye tim tiliya mamoste Nazmî tê de hebûye nizanim ev e Kêmîneke an tiştek dî nizanim êdî. Yanî demek Apê Silêman haya wî ji tiştna heye. Baş e. Ser bifikirim. Dawiya bernameyê heger mamoste Nazmî îşekî neyne serê min û te ji xwe ez şagirtê wî min. Wê heta hingê perwerde we xilas be rehet bin. Ser serê. Îja niha jî em dixwazin dest bernameya xwe bi stranekê bikin. Birêz Ömer Aktimur ka tu li ku yî gelo? Tu li van deran e yan? Merheba ji te re. Hinekî dengê wî stûr e. Hevalên ku guhê wan bibêşin jî li xwe mixate bin. Emer tu jî hevala neêşî. Lê belê ez îro rîtîmek ji we dixwazim ji ber ku ez tenê me. Bi hevdû re bin çêtir e. Az leşkerim leşkerim şergerim şergerim Az leşkerim leşkerim şergerim şergerim Ez cotkar û karkerim doza xwaz bawerim Ji bo welat şoreşgerim bo welat şoreşgerim Ji bo welat şoreşgerim. Ez bîr nakim bîr nakim na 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 ez bîr nakim Ez bîr nakim bîr nakim na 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 ez bîr nakim Dêrsimê ez bîr nakim Kela Diza ez bîr nakim Amedê ez bîr nakim Xwîna şehîd ez bîr nakim. Keç û xortên Kurdistan tev rabûne ser piyan Keç û xortên Kurdistan tev rabûne ser piyan Dest avêtine çekan Dest avêtine çekan Da rizgar kin Kurdistan Da rizgar kin Kurdistan Ez leşker im leşker im Şerger im şerger im Leşker im leşker im. Spas. Saet xweş, saet xweş. Hevalên temaşevan êdî em li we vegerin. Mêvanên me mamoste Erdal, Perînaz hûn we wî we wan temaşe dikir gelo stand-upa mamoste ya Vikî Vala piştî wê Zikopişto her wiha skeçên Perînaz yê tên bîra we henin. Kesekî bixwaze biaxive gelo? Pêşî skecekî mamoste Perînaz hebû. Waze navê xwe jî bêje em te nas bikin bila ê ku nas nekin. Ez Mîrşa Zana. Mîrşa Zana jî. Di vê navberê de ez û Mîrşa di eynî fîlmî de jî lîstin. Belê. Di wê fîlmê de jî hebû mamoste 20 saniye bû. Tu li wir bûyî jî? Ev 20 saniye bû. Min xwe te nedît. Ji xwe ez carekê derbas bûm. Skecekê hinek heneke bû û wê berdewam jî kir we jî di skecê de dilîst. Perê û hîvê ez ne şaş im perê û hîvê li qeretê. Xwe parastin. Xwe parastin. Ew min pir kenandibû. Yanî wextê ku cara yekem min lê nihêrt yanî nedisekinim cihê xwe. Hê jî dikenê. Bi rastî jî ew pir xweş bû bi eleqa komedyayê yanî min pir kenandibû, pir kêfa min anîbû. Yê mamoste Erdal? Ez jî duyê de dizim. Em bi hev re Erê hûn bê ji bo te stand-upê wî temaşe kir an reelsê wî tu medya civakî dibîna? Reelsa wî û ew ka min temaşe dikir lê min heta niha Ev de stand-upê re nayê. Stand-upê min temaşe nekir. Were rojkê were stand-upê jî. Baş e. Hevalên wekî din? Dengê min tê gelo? Silav. Ez Delal. Ez vê belkî ew vîdeonê YouTubeê min lê nerîbû. Çirçir makinesi qirmizi çizgiya min e. Erê. Ha behsa îşê ye. Ew ji bo min gelekî qîmetlî ye. Ez ana li lojmanekê dimînim. Erê. Li wê derê çirçir makinesi em nikan qedexe em nikan tê xundirê mala xwe. Odak ji bo wan heye. Em sivde bi hevalê xwe kincê xwe radirê dibi çirçir makinesi dişixulînin. Çirçir makinesi çi? Yani Çamaşır makinesi ez bême. Çirçir makinesi. Îca ew jî qirmizi çizgiya min ew e. li Kurd jî weke Ewropa dikin. Ew wa jî ne di nav malê wa de ne. Erê li wir. Li Ewropa tu dijî ne? Erê. Ez çûme Mêvanê me ji Ewropa hatinin. Mêvanê me ji Ewropa hatinin. Erê. Hûn ji bo me ji Ewropa hûn hatin gelo? Ez ji bo malbat. Kamera he? Kamera birin, kamera nêz dikişînik ne wisa hevalê me ji Ewropa hatinin. Ez Hûn bi xêr hatin. Spas dê ez ji bo malbata xwe hat. Ama ji bo civat tal şov jî ez Yani hatim. Amedê. Yani gihe hewşê her tim talî yani heger hinekê dinê ba Helbet bajar bajar welat bi welat in. Ez rojekê ez xeyal dikim ew ê mêvanê min jî ji Ewropa werin, ew ê bêje ez ji Düsseldorfê ez hatim ji bo. Belkî tu jî harê Ewropa weke turnekê. Civa Talk Show Hamburg. Erê çima çênebe yani? Bajarê wekî ja bû. Berlin. Civa Talk Show Berlin her wiha. Berlin bajarekî xweş bû. Perînaz Birêz mîkrofonê jî hevala heng hinekî zûtir bistînin bira zêde. Mamoste ez dixwazim hinekî jî li ser şanoya Kurdî em biaxivin. Ji bo şanoya Kurdî heger em bibêjin rewşên zor an zehmet hebin hûn karin çawa şîrove bikin? Gelo ji bo sansûr şanoya Kurdî pirsgirêk heye? Dîtina dikê an baldariya gel. Yanî muheqeq dema ez derkevime turna aliyê peydakirina sahna de em gelek zehmetiya dikişênin. Lê ê min dîsa ez dibêjim ya her car ez biryarê xwe di pêşî de didim. Yanî ez çi karî bikim ez texmîn dikim ê çi were serê min. Ez zanim şanoya kurdî dema em çûne bajarna li her deverî deriyê xwe ji me re venakin pirsgirêka diderxin. Lê ku alternatîf hebin, ew bajarê ku ez çûm alternatîf hebin ez nasekinim. El alternatîfa dimeyzinim, sahna peyda dikim, diçim dîsa dilîzim. Zorê didime yanî ez naxwazim bisekinim û ez naxwazim. Vê yekê her tim bînim ziman jî. Ya nahêlin em bilîzin, sahneyê xwe ji me re ê ji xwe ev tiştê diyar niye. Her kes vê îşê zane. Ji pêla ku ez behsa van mesela bikim, ez diçim zorê didime sahneyê bi şeklekî peyda dikim, ez dîsa xwe digihêjim temaşevanan. Birêz Ferînaz, ez wekî ez pirsa şagirta ez bipirsim. Her wiha ez jî şagirtê şanoyê an lîstikvaniyê me. Pirsgirêkên ji bo şanoya kurdî dîtina şagirtan henin gelo? Yanî mamosta Erdal jî got esla bandora medyaya civakî Cureyekê xwe nîşanî nav civakê jî dide ji ber ku berî hunermendbûyîn yan jî huner yan jî şano yan jî muzîk mixabin bi zimanekî serdest yan jî bi zimanekî dîn hêj şîrîn bû hêj popîler bû. Belkî bû muzîkê ez nikarim bêjim çunkî muzîk hêj zû belav bû muzîka kurdî nav kurda û cîhanê lê şanoya kurdî piştî ku zêdetir medyaya civakî aktîf bû û cîva cîwan dîtin dayik dîtin zarok dîtin û ha wisa modelek çêbû a ez jî ez jî dixwazim şanoyê bikim lê bi zimanê xwe ez jî dixwazim komediyê bikim lê bi zimanê xwe ew pêvajoyek dixwaze yanî hêdî hêdî ez dibînim Kesên ku bi tirkî di nav van karan de xebatan dike kurd in, hêdî hêdî vedigerin aliyê xwe, hêdî hêdî vedigerin nasnama xwe. Ez jî 100% tevlî dibim yanî mixabin ji bo Tirkiyeyê bêjim yan jî aslında her çar parçe Kurdistan jî ez bêjim kurdbûyîn bi zimanê din, bi nasnamê din tiştê pêkenok ye, tiştê piçûkdîtinî ye. Lê mixab lê bi min bi saya kesên ku serkeftî, bi saya ku bi zimanê xwe hewl dan ku komediyê bikin, şanoyê bikin, hunerê bikin, êdî kurdbûyîn ne ewka komedî ye, ne tişta ku piçûkdîtinî ye. Ji bo wê ez bi şans dibînim kesên şagirtin a niha. Ji ber ku gelek kes henin dikarin xwe bigihînin ser medyaya civakî gelek zû dikarin xwe bigihînin gelek deran. Bi min pirsgirêk nîne. Pirsgirêka ku xwe gihandinê nîne lê têr nake. Bêguman têr nake. Gelekî kêm e. Mesela Em bêjin çend milyon Kurd hene, çend stand-upê me henin, çend kom gere bi dehan komên me heban bêguman. Yanî belkî ez tiştekî lê zêde bikim. Medyaya civakî pirsgirêkeke wê halo jî heye. Dema li ser medyaya civakî dibînin dibêjin a rehet e hêsan ez jî dikarim bikim. Ji ber wê yekê belkî zêde zêde naxwazin bixebitin serê. A dibêjin ya ez ji bo xwe bêjim a ev jî derkeve medya ser medyaya civakî tiştin kirin van ji xwe re derkeve ser sahnê derketina ser sahnê wilo nerehet e. Dibêje tu ji xwe re du saeta derke ez Ez ne di saeta derkevim yanî 25 sal û di saet çêdibin yanî gerek e ew tecrûbe ew bi salan ez derketime ser ser ne tenê ez hevalê me dî jî wilo yanî ez dibînim dema hinek henek dem bi hevdî re dixebitîn û lîstikê berê em bi wa lîstika mezin bûn ê şanoya bajêr heqeten Zêde zêde serê dixebitin. Yanî ne rehet e. Ê ku bixwaze jî divê tu çi karî bike jî. Belê. Divê tu pê bingehiyeke te hebe yanî. Yanî ji xwe şano bi xwe wekî tîmeke divê bê bixebitandin. Yanî ew kes kesekî kêm zêde tiştê ku ez gihaştime em fêr bûm. Kesekî rolek dengek wê yî biçûk jî hebe ew xerab be lîstik bi xwe xerab derdikeve. Yanî temaşevan dibîne saet û nîvek e Lê berî wê ew heval bi rojan bi hefteyan dixebitin ji bo wê saet û nîvekê. Min xwest ez hinekî wan pirsgirêkana fêm bikim. Wekî dinê jî ji bo we hûn dema ku berî derdikevin lîstikê di kulîsê de hinek rîtuelê we henin gelo ji bo amade bibin sahnê Ben ez rîtuelê te hene berî. Ewa rîtuelê me dibêje bîlet hatine Ev ji min re zaf zaf karîkatûr tên ya. Ev mesele wê rojê ji Batmanê ji min pirsîn. Belê. Ba mamoste tu dema henekê xwe dinivîsênê yanî ez bêjim tu sanayîciyekî dilîzê tu tişê sana erê min got çim saeta li ba wa sanayî ya min got tişkî wilo tune yanî ji xwe ev bi salan tecrûbeyeke wê demê tê bîra te yanî ji bo min wilo ye nizam belkî ê ku rîtuelê wa hebin berî sahnê weke te om tişna dikin ê min heta li virê li Amedê lîstikeke min hebû li Kongre Merkezî. Ez jî berî lîstika zêde zêde sekan. Ez ji xwe re wilo dirûnim, ez li hêviya lîstikê me, tiştekî nakim. Ji xwe re halê xwe dine. Çayeke min hebe, carna ji Renasa dibe xêra xwe çayekê ji min re bîne, dibe çaya çilo ji min derkeve lîstika xwe bilîze. Çayekê tiştekî jî nadine min. Heta dema ez çûme Berlînê. Ez çûme Berlînê, lîstika min ê yekem li Berlînê bû li Ewropa. Ez ketim kulîsê haylo fêkî û mewîj û nizam mûz û yanî tişt ne wilo anîne. Rênas çayeke ner zaten. Min jî min li Rênas geriya bi dîmen. Min got meyz meyz ka meyzene ev çi dikin li kulîsa çi ji min re Tu fedî anîne? nakî ji xwe. Got o baş e efiyet be ji te got lê ez dîsa nakim ya ez Li Amedê wekî ku min got lîstik hebû hin berpirsiyar hatin lîstikeke taybet bû. Hatin mamoste kêmasî tiştek heye filan bêvan min jî min got na kêfa xwe binêrin. Ji xwe pênc deqa maye min got ê xeberê bidin ez ê derkevim ser sahneyê. Herin hûn jî ji xwe re rûnin li kêfa xwe binêrin. Çûne pêşiya sahneyê Rênas geriyane gotine moralê mamoste zehf xerab e ya. Ev ê çawa derkeve ser sahneyê nakenê qey me tiştek kirê. Gotiye Rênas jî gotiye na ew ji xwe wilo ye yanî. Ew dibêje qey di jiyana xwe de jî ez heqeten yekî zêde zêde sekanim. Ne ne tercîhek e yanî ez yekî halo me. Ne wisa? Ez wî nedî weke kar dibînim. Dema ku komedyen li nav civakê wextê ku dikare gel gelek caran dibêjin ê ka henekekê tu nake. Ê ka çima tu nakin. Gelek gelek çê. Ha min dayika xwe biribû nexweşxanê yek hat ku Go pardon. Go go pardon go siz Baki Bey. Wilo yeka yeka kibar bû jî. Baki Bey. Baki Bey filan. Diyam go erê erê ew e go. Diyam zaf aciz bû ji van mesela. Go ew ew e. Ji xwe nexweşa re veke. Ê go go tu zêde cidî tu ew ka de rêzefîlma de wilo te. Diyam jî rebenke hingî aciz e li hêviya îlacê xwe ye. Go ma ber rabe ji te re dansê ke. Yani wextê wê cudabûnê dibînin zêde şaş dibe. Ê ku min nas dikin ez bêjim bi Perînaz re jî em bi salan em dixebitin em dişixulin li hinek henek de jî yanî jiyana min normal zêde sekan li kulîsê jî ê dema hinek nû nas dikin li ser medyaya civakî çawa dîtibin dixwazin wê yekê bibînin hanî ka ji me re henekê Bi min ji hezkirinê yanî wextê ku tu wek xwe dibîne tu nêzîk dibe. baş e jî. Helbet. Ama ev û çekî neheqî ye jî ji bo me. Çimkî em jî însan in yanî dibe ku hin caran moralê me xirab e hin caran. Na nikare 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 moralê xwe xerab bike Perîna. Şikûle tune. Heqeten mesela hinek caran mesela Hevalekî min min digere işte dibêje he hevalê min cere he henekekî bike hadî henekekî bike ez wisa dibêm qey ez çi me falan yanî Ez ez û Rengîn di rê de doxtê em dimeşin em nikarin şer bikin. Ne wisa? Qez na ne mimkün e. Diyar- Çimkî dema wila bi tişkî em navbera xwe de şerek hinek tên em dikenin dîsa dîsa dewam dikin çê nabe heqeten çê xera dibe ew. Carekê ez çûm kafeyekê li Amedê kafeyekê ez rûniştim min qehwe falan vedixwar işte garson jî hat falan wisa Siparişim ama yani Ez te nas jî dikim. Ha tamam baş e. Çû hat işte qehve anî. Ya ez dikarim tiştekî bipirsim falan. Min gotî kerem kê. Gotî ya ew ne e, hinek hinek de ew Sileyman. Min gotî erê Ew ez im falan filan. Sileyman ez im. Piştre çû wisa, ya em, hûn dikarin carekê bibêjin Sileyman. Yani ez jî aslında bi sahnê nakim yani ama Ew qas esrî a pir min jî gote Sileyman. Me got ama vê gavê me xwe şerm kir ya me got çima Yani ez Perînaz li Ankara. me Te te xêr got bû. te di navbera te got înşallah em tiştî wilo nekirin. Ya ew qas sa sa yani min got çi tiştekî saçma bû yani ez çima dibêjim Sileyman gote spas û çû yani. Can hey wextê karakter zêde tê hezkirin êdî nav li ser wan wisa dimînin. Her wiha weke min bêjin gotina Sileyman ez bawer im li aliyê welat jî mamoste herî zêdetir ji kîja karakterên zêdetir navê te tê gotin an wisa nêzîk te dibe. Berê ew kebû ewa îşev hebû. Çend sal berê. Çend sal berê hingî zêde zêde baqî bi kar danîn. Berê. Lê dema ew heta hineka digot ya ew di Rêzefîlmê de min ji kar avêtibûn. Ez yanî ew karakterê ku ez dilîstim di şaredariyê de karê karê paqijiyê dikir min ji kar avêtibûn. Ya dayîk ber min diketin digot te ji kar avêtine. Digotin qey qey ez ji dil di belediyê de di şaredariyê de dixebitim. Heta yekî şîroveyek kiribû gotibû yaw min digot qey ev ew ke ev heqeten di belediyê de dixebite ji dil lîstikvan e. Piştre piştre dema ew rolê dî jî dîtin Ew mesela baqî ew ku wenda bû. Ya rojekê te behsa dayikan dikir ya. Dema me hinek hinek kêşana wê dikir işte me prova dikir işte tim wisa temaşevan te hatin serdana me te hatin provayê me mamoste bibore ya wisa min sankî şika xwe daye te. Mamoste wê xeydî ji civatê. Na na ême gava kamera tê sohbet dikim. Na dîsa jî yanî Ew ji xwe ji kamerayê direve. Mamoste we avê tê wir zehf bereketî. Ew lo çora re bes rûniştiye. Bêje ya. Bîstek din bîstek din ew ê karê mamoste dest pê bikim. Ew ê êdî bi temaşevanan re bim. Ha tamam. Ez wisa daxivim. Hevalên ku biya te nekir an bivêjin te ji wan got û biya kurdî neaxivîn tê ferhengê ji wan tê bavê serê wan û kêm zêde em hinekî li wan jî xim. Ama min pişta xwe daya zimanê kurdî. Estağfurullah mamoste estağfurullah. Êca me prova digirt rojekê dayikek hat. Dayikek û keça xwe bi hev re hatin. Îca hat işte wisa me dît, ah gote perê falan hat me himbêz kir. Rûgeşî hat gote hîvî ez gelek ji we hez dikim falan. Gote ama çima cilê we wisa ye, we çima cilê xwe derxistiye? Yani em wisa bi cilê xwe yê rojane bûn falan. Me jî got işte dayê ew işte perê hîvê ye ew cilê dayikan e em dema provayê de em li xwe dikin dema ke. Gote ne ne ew cilê we xweşik in em re ne xweşik in falan. Qet guhdar nake falan. Hevalên ku hinek kenek temaşe kiribin dizanin belkî perê kurek wê hebû Ridwan û perê jî her tim dixwast Ridwan bizewicîne. Ridwanê bizewicîne. Êca dayik got Ridwan kanî ka Ridwan nehatiye min gotin ne dayî Ridwan Ridwan ji digeriya dayik. Tabii tabii Ridwanê ji digeriya got işte Ridwan ne min gotin ne Ridwan nîne ew hevalê me Özkan ew provaya wî nîne falan. Aynen yani ez dîsa na na Ridvan jî kurek baş e falan. Erê min got baş e falan. Piştre got ev jî keça min işte keça min jî nezewiciye falan. Nezewiciye? Erê erê. Me jî got baş e xeyratî falan filan. Em rûniştim işte me çay qehwe tiştek falan. Got ê Ridvan nayê hûnî ke hûn naxwazin. Dilê Ridvan bibe zavê. Ez ama ew yani ji min re dibêje perê Kî min got navê min Perînaz e ew rûgeşin e. Perê hîvê işte dibê ew jî keça min e ne zewiciye keçikekî gelekî baş e. Bê henek ha! Yanî bê henek hatibû keça xwe û Ridwan em bizewicînin. Qebûl nekir yanî em. Me te ji Ridwan re xwestibûne Ozkan jî re beko hingî hingî bêkar bû. Êca temam me fam kir yanî heqeten dayîk Nedizanî ew lîstîk e yanî tem kir ez bi rastî jî perê me. Neyse me got işte dayê işte belkî em bizewicînin ser xêrê her tişt qismet falan filan. Neyse piştre ew bû. Dawî de işte em ê biçin provayê ew jî tê biçe be gotê Xwedê hûn ê cilekî xwe bidin min. Me gote dayê ew ne cilên me ne ew qos Xwedê hûn ê bidin min. Ew li ser me zîmet li. Xwedê rûnişt gotê heta hûn cilek xwe nadin min ez naçim. Neyse me gote hevalê xwe yê berpirsiyarê kostûmê falan. Hal mesele wisa me cilek perê. Hakikaten wa kostüm da. Ne ne vallahi me. Dev jo berer da pîrek. Me diyarî da dayê, dayê go ez ê carek dî bêm, wextê Ridwan hat bila xeberî me hebe bila hevdu nas bikin. Wisa yanî tiştek wisa hat serê min. Dayê dayê hat an? Yanî piştre sezon hat girtin. Heya te jê Özkan. Özkan piştre zewcî çû Almanya nebû. İşte ji ber tirsê. Niha jî em dixwazin hinekî bi bi temaşevanan re em lîstikekê bilîzin. Ev lîstika sînemaya bêdeng. Wekî tîma Perînas û wekî tîma Erdal. Ji nav temaşevanên me birêz Erdal tu dixwazî kî bibe heval bibe tîma te hevalek? Ê ku dixwazin bila Kesî ku dixwazin. Deste xwe. Ev heval te bi şaşîtî hatine îro. Ez xuya yanî hevalê me hemû bi şaştî hatinin yanî. Bila Mîrşa. Mîrşa. Bihilbijêrin he tamam. Şo Mîrşa tenê xwe xweş deste xwe dirakê. Min heval Mîrşa hilbijarti jî ji xwe re. Ez dixwazim hevalekî jin be jî ya. Wele hevalê jin nizanim hevalê me jî deng ji wan nayên hevalê jin jî. Hevalê jin yanî kê ku dixwaze yanî em zorê nakin ama. Tamam bila. Tamam. Hevala me ji Almanya. E tamam Hevala me ji Almanya her çiqas ji bo me nehatibe jî bila. Erê. Bila. Tamam Mîrşana xwe. Tamam. Mîrşa jî bi te re. Okey. Tamam. Piştre belkî em heval jî hilbijêr. Birêz ez ê em ji kê em ji Peynaz dest pê bikin. Çima ew li ez qurban? Ê wê bîskan min ji wê dest pê kir. Ji bira dora te bi heyra yanî. Heqû tu dixeyî te min newêrî ji te çi bêjim ya. Di vê derê Mîrşa em ê berguh bidinê ew ê ji derve qet deng neçê. Okey. Ev hevokên ku min nivîsî tu dixwazi bi deng an dixwazi bi laş tu yî lîstikvaniya xwe. Tê hewl bide ku tu bigihîne Mîrşa ew ku wê hevokê bibêje. Tamam. Moz. Poz. Moz. Me. Por. Moz. Por. Moz. Moz. Poz. Moz. Me me. P. Me. E. Moz. Moz. Okey. Tamam baş e. Ferheng. Ferheng. Her bijî. Nifir. Niviş. Nifir. Nivir. Nifir. Tu li vir. Nifir. Şer. Tamam em şerê de em çi dikin? Nifir. Çêr. Nifir. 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 Ya belki belki bir nifir ne. Mesela wê xwedê te bela xwe bide wê. Dua. Dua tamam duayê pîs. Duaya dayika. Duayê dayikan dibêjin. Nifir, nifir. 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 Ne, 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 ne. Yek yek. Nifir. Yek. Okey. Ne. Li. Ne. I. Ne. Fir, fir. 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 Nifir. Ez dikarim nîşan bidim? Tu zanin. O zaman şişe, şişe. Bardak. Şişe, şişe, şişe. Kulîk. Şişe. Xwaze. Şişe. Bidon. Bidon, şişe, bidon. Şişe. Şişe, şu, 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 şu. Çi? Ku. Şu, şu. Şu. Çûk. Şuşe, şuşe. Kuçe. Derew. De. Derew. Her bijî. Dohşik, dohşik, dohşik çi ye? Dahşik. Dahşik çi ye? Dahşik. Dahşik zariyê kerem. Dahşik. Zaçin. Dah, dah. Za. Dah. Da, de, de. Da. Da. Hesp, hesp. Da. Şık. Daçı. Dahşik. Darşin. Dahşik. Da. K. Dahşik. Dahşik çi ye? Nabîzim ha. Dahşik. Dahşik. Darşin. Dah. Da. Şık. Çı. Çı. Xwedê bela xwe nede. Nifir. Livir. Nifir. Li. N, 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 Di. n. Me, Mi. n. Dimiri. N. Di. Wexta kire ji bo vê. Heta Nifir. Çend deqê me heye? N, nifir. Dilivir. Tamam ne makane bêj. Oh, tamam xilas. Xilas. Tamam baş e. Dahşik. Daşik. Dahşik. Nifir, nifir her bir şey te Tamam. Serkeftin tu bûyî lîstikvan lê wat çê nebû. Dahşik. Dahşik. Heval Asya ya. Dahşik me qet nebihîstiye yani. Hûn ji çêl çêl çêlka kerê dibên. Ez nizanim dahşik çi ye. Mamoste dibe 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 Kure kerê. Dibe dahşik kure kerê. Teknikî wilo ya. Dahşik. We we Şişe. yekê we yek we we dudu we nikar bigot an. Me hemiya got canım me tenê dudu nego. Dido ne? Me tava Tamam. bêjin ka kî hava. Ji pênca Ama e, Dudu. heft bû ya me bû şeş. Belê. Çünkü We te çar pê te- derxist we dudu pê dernexist. Erê. Erê. Ka tîma Erdal. Ama ya Erdal yekê jê bibe Ez ê çünkü jê kê heftin. Tamam. Yeka zehmet yeka zehmet jê bibe. Tu çima dernak Merhaba bi xêr hatî. Erdal nazik ez bawer. Delal. Serçava Delal. De heydê. Gamêş. Gamêş. Eyvah vallahi dengê te dibihîse. Deng çû te. Rez. Der. Rez. Dest. Rez. Deşt. Rez. Rez. Bravo. Abi bu dudu welem. Lûle. Çekip çekip ne dedim? Lû. Lûle. Lûle. Bilûr. Lûle. Ûde. Lûle. Artist. A- Artist. Artist. Bravo. Ama tiştê hêsan E, ve gotiye. Şirik. Şirik. Çilik. Şi. Çi. Ci. Şi şi. Di. Şiir. Ci. Şiir şiir. Şiir şiir. Şiir. Ha şiir. Şiirik. Şirik. Heh bravo. Ka ka ev çiye xwe deşt tarat ka. Ez ê bêjim. Xemilandin. Xe. Xe. Mi. Xe bi. Mi. Bi. Mi. Çû. Mi. Xemi. Landin. Xemilandin. Hediya. Delal her bijî. Gelek xweş Delal spas. Esil piştî lîstikê em ê êdî em ê li temaşevanên xwe vegerin. Ji bo bajarên xwe bifikirin vê pirsê. Hûn bibana şaredarê bajarê xwe û bi sermayekek bêdawî ceribandina yekem we yê çi bikira ji bo bajarên xwe? Nê tiştek nekiribûna qayûm hatibûna me çi kiriba? Kîlçe bika xe ji qayûma ne baş e. Hevalên ku ji xwe bersiv bersiv qediya yanî. Mamoste di carekê dikuşt. Qayûm nehatibûna. Ez ama dixwazim hakikaten tiştekî bibêjim. Belê. Ez dikarim. Yani ez bam bi rastî ji her şaredar min ê serî da xebatên çand û hunerî min ê bikira. Bi rastî jî. Bira başkan Serap Ucak vê bibihîze ji bo Amedê. Yani ne tenê bo Amedê hemû şaredariyên ku li bajarê Kurda ji ber ku zêde zêde bandor li ser gelê dike û tenê mesela di sê bajaran ve maye. Yani em bêjin Amed e, Batman e, Wan yani divê li Cizîrê jî gelekî xebatên çand û hunerî bê. Em bêjin li Bazîdî jî her Geverê jî her derê divê xebatên çand û hunerî bê kirin. Yani ji bo ku bi me kar derkeve. Heger Nazmî Qereman bê li ku tu lîskê trajediyê. Ev pirs ji bo mirovên ku li malê gelo ez ê îşev çi xwarinê çê bikim dipirsin. Hevalno li ser hev em ê bi hev girêdin û bira ji wan wek setekê derkev. Xwarinê ku hûn herî zêde jê hez dikin ji me re hûn bibêjin ji bo piştgiriya û kesên ku li mala xwe gelo ez ê îşev çi xwarinê çê bikim. Hevalê Pirsa ew li hêviya vê pirsê bû heval ka. Ev heval Çend roja Ji bo vê hatiye. Çiniye rast e. Wala ez aşiqê hûr rovî me. Xwarina herî zêde tu jê hez dikî hûr rovî. Hevalên Hevalek li vir zêde bi kelecan e. Bêmane tirşik. Tişt tirşikê dernakeve. Ger ez mîkrofonê ranejimê û li nav temaşevan negerim, ez ê tu ez ê tu bersivê ez ê nehilînim. Te got tirşik? Min got tirşik. Herî ê te çi ye? Birêz Ya min tune ye hes. xwarina xwarina herî zêde. Patatê qelandî. Ser û pê. Saet xweş. Ya te hûr rêvî bû. Tirşika zindanê. Tirşika? Tirşika zindanê. Bersivekê polîtîk. Bersivek polîtîk. Divê heval çepika bixistene ji bo. Erê. Em silavekê bo zindanan bişînin. Nanê sêlê. Xwarin tu nan tenê. Hûr rêvî. Kutilk. Şam borek. Kutilk, kutilk. Kutilk. Ez bamiya hez dikim. Bamî. Bamiya çi mamoste? Bamiya bamiya gotê. E tu çima dibêje bamiya? Meftûne. Bam Bamiya û meftûne. Te ji min nepirsî te got tu tu hez dikî ne? Erê min got tu hez dikî te got bamiya qediya birayim kamî qofana bimit ez ê ez ê berî hîn hîn zêde nin. Serûpî. Serûpî. Serûpî jî ez bawer im. Mamoste Rênas Erdal Serûpî dibê. Perînaz. Serûpî serûpî ye. Serûpî jî de ye. Ne wisa? Birêz. Bixwaze yani kê çi bixwaze. Em nikarin. Şamborek û partîle çawan in? Şamborek û partîle. Partîle çi? Partîle wek penîr, şamborek bifikir, şûna qîme, qîme çi bû bi kurdî birêz? Qîme qîme ye. Goştê hûr. Wekî wergerê me jî may dibêj em dibêjin çi bû ev ev wî. Goştê helandî. Gelo qîme bi we ew ê çi bi heger hûn bifikirin qîme kurdiya qîmeyê. Em bêjin goştê hûr. Divê goşt lezgîn ji wisa dik. Rê rê ew ji rast bê. Ta diske vê digo qîme. Qîme ji ber ku Çi? Hemî di nav Di nav ziman de Belê. karanî. Wekî dî jî goştê hûrkirî, goştê nermkirî, goştê. Tamam. Agahiyek din qîme êdî goştê hûrkirî ye. Têxin bêrka xwe. Birêz partîle bûya te. Cenabên we. Em dikarin ji bêjin ji wê qarniyarix em gule jî bavêjin, gule jî bixwin. Qarniyarix. Divê gulkan gule jî bavêjim gule jî bixwim. Ka ji mamoste pirsa qarniyarix çi ye kurdî? Mamoste qarniyarix. İşem heya dawiya bername em ê çikê bizirin. Nav qelaştinok. Çikî Kabra mamoste li qarniyarixê bikir ez ê em ê. Dorê bidim mamoste. Birêz ya te çi bû? Tiştekî ew bêjim hemî gotin ez dibêjim şorbe dew. Ya wa. Ya te zêde erzan çêbû ya şorbe dew. Mehîr. Erê mehîr. Mehîr mehîr baş e. Mehîr baş e. Mehîr baş e. Çaqilmast. Çaqilmast. Mamoste berî bernameyê me ev her sê camêra nas kirin. Ev her sê camêr ji ji Mêrdînê ji Çiyayê Mazînê çayîn in. Şemnexê herî zêde ji kîja xwarinê demên berê? Çunkî wek em duya li. Yani ji herema me jê dibe. Belê. Ew navê çi ji birin çi. Goşt. Ne te dê vê bölga me dibê patîle. Ê me şamborek dibê em şamborek kêfam jê tê. Baş e şamborek di cî de yê. Yê we? Abi em jî kutilk û qirmizi çizgiya min jî nanê tenûrê ye. Go qirmizi çizgiya camêr çi ye? Ez çûye zerdara vê pir jê hez dike. Xeta te ya sor? Xeta min sor ew yanî. Kîja bû? Nanê tenûrê. Nanê tenûrê. Heta vala min jî yanî ez cana heneka pêl kes dê tî Yani ez ne ez ne ne maf çî bûm ne war ji ber ku vê ev go goşt partîle nanê selê birêz Em jî aynı şekilde. Şekilde çi bû? Heta dawiya bernameyê em ê. Mamosta em jî kutilk. Kutilk. Kutilk baş e. Ji xwe sedî sedî heftê heştê ku jî kutilk heye. Birêz. Çi? Ev çi ye? Wa dike. Xwarin xwarin. Meftune. Meftune. Dolma. Dolme. Dolme bi Kurdî? Dolme bi Kurdî bû? Erê dolme. Birêz Birêz navê te bijî bira bi xêr. Ebûbekir Siddiq. Kurdiya wî çi ye mamoste? Gelo Ebûbekir Siddiq ji ku ye? Ebûbekir Siddiq. Ebedîn Ebedîn. Navê me Ebedîn e. Çawa? Ebedîn. Ebedîn. Ebedîn? Manayê mirin e. Ebedî yani Manayê mirin e. Xwarina te jî ez barim helaw e. Na, porteqalî pekî nordê ye. Şîva Kurda goşt û birinc. Klasîk. Merhaba ji te re. Merhaba. Navê te bi xêr. Serap. Serap serçavê min. Serçav xweş. Hûn ji Amedê ne ez bawerim. Li Amedê ev mesela porteqalî pekî nordeyî. Qet tune. Tune. Wekî dinê çi henin gelo? Heger em hinekî bibêjin elît em em tev bigerin. Na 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 porteqalî pekî nordeyî tune. Porteqal em ayrî dixwin em werdekê jî xwarin din. Em werdek jî derin gund mala diya min, diya min ji me re werdekê çêdike û ava wî jî bulxurkî davê serê û pir xweş e. Ez xwarina eyda hez dikim, wisa xwarinekî bi avdong û bayî pirinc û selete ê bi pîvaz. Ew kî bi got goşt û birinc? E yanî. Yanî em kanin bên goşt û birinc. Ew konseptê e. Ya min keledoş. Aa keledoş. Ji ku yî? Tercîhek. Colemêrg. Her bijî. Tamam min got gelo tê yek bibêje keledoşê yan na. Ev ev sî heb heval em axivîn. Tu kesî te kelecayî nekir çima ji ber ku heval Colemêrgê û tu rabûn ser niga te silav de. Çünkü yani keledoş ji xeta me ya her rengî ye. Êşîv ku tirk bêjim meze jî babaxanûç. Babaxanûç. Erê. Favoriyê me o ku bacanê nonê tenûrê û do. Û salçe. Salçe ez dibû ev jî baş e. Pîvaz? Pîvaz zaza pîvaz? Na na ez Ew ew tune ew tişkî wisa. Em ê bipirsin em ê. Ez nêwazena de. Çayî dipeyvin çayî henekê xwe zaza dikin. Tu cevake. Ev ev piyoz nêwazena. Wa ser o ki nomê zazon veciyo wa zi mayîna yîni bixelasnin okra piyoz ra. Evona nonê tenûr û doy û Ox, rûn. Rûn. Goştê berana. Goştê berana. Yani herêma me a Urmiyê ji xwe em hemû goştê berana. Hûn ji bo îrm Urm hûn ji Urmiyê hatin vir. Hûn ji bo bernameyê hatin. He? Erê erê. Sadî Hezar em ber bername te hatin vir. Yeko heke tu ji Urmiyê hatibe gere dibêje birincî Îranê. Birincî Îran goşt. Tamam. Keko çi bixwaze ew ê wê bibêje. Na ji xwe bermala me de tiştekî em jê dibêjin goştê berane. Bira mîkrofon bi te re bike ko ka mîkrofona dinê tu ez karim kursiya xwe jî te dim. Sağ ol spas. Weke favorî kade. Kade. Ew nan. Nanekî derdora Serhedê ye ama wek xwarin ne. Ya tiştê ku tu dibê mayîz daxiya ne got ya. Yani. Nizanim yani ez kutilkê Sêrtê hez dikim. Yani kutul kutul gün kutilkê Sêrtê hinekî cuda nin an. E. Li vir min nedîtiye yanî weke kutilkê herêma me. Pirsek din ê ez bipirsim heger ji me re behsa bêşansiya xwe hûn bikin. Mînaka kusa heye. Hevalê Hevalên je silav rêz. Di jiyana xwe de ez çi care balafirê siwar nebûme. Belê. Yanî festîval çi bû festîvala şanoyê ez derbasî Ankarayê bûm. Gotin dibe tu bi balafirê bêyî. Yanî siwar nebûme. Erê. Bijim zarokatiya xwe de ji travmayek va min nebûye balafir. Me nazanim balafir çi ye ji xwe. Ya gotin ew lîstikvanek ên sînemayê hebû ên Tirkiyê Şaban ez nizam navê çi ye gotin berî ku erê gotin li vir dema ku balafirê siwar bû ji xwe Xwedê jê razî çû. Erê ji tirsa min. Yanî gotin dibe tu bi balafirê siwar bî min got ez ê bi otobusê bêm gotin sibê lîstika te heye tu ça bi otobusê bê dibe tu siwar bî. Belê. Hey, kamera li vê de te bigot te bigot bivêje hevjîna min ez ji hevjîna xwe pir hez dikim. Kamera jî li vê de bira ew hevjîna Ji xwe îlham diçe. İlham diçe dibîne. Velhasıl hatim ez ê bilîzim yanî. Erê. Ev hevalî me ku dije ez natirsim û tişmiştê ba. Ha gîtiye destê min dijî kuro xeşar be yanî tişt nabe bênaxa fireke. Çim te çima destê min berno dey. Gîtiye destê min kuro berde destê min berde. Aha lê borî. Velhasil şükür em ji Elazığê hatin xarê. Em gihiştin siwarê otobusê bûn. Ev camêrê ku digot ez natirsim. Dizane ku ez behsa kî dikim dişte min. Ya Jiyan e velhasil. Mirin siya jiyanê ye. Tew ne ew bû ew kesa. Ji bo bêşensiya te derbasî be hevalê. Hevalê ku bêşensiya ku çênebû van rojana. Tûyûb jî teqiya. Tûyûb jî teqiya. Tam heval mîkrofonê ka ji keko. Ji bo jina an ji bo mêra? Jin an mêr zayendê hemberî xwe we rixne bikira we yê bigota çi? Fermo. Ev ne pirsek. Perînas, tê pêşî gotina pirsa pêşî jina bike. Ne? Tê wilo rexne kiribûna. Ez jî nasekirim xwe. Rexne ku min ê bikira ne wisa? Yani ji bo mêra bi gelemperî yani tu karin ji bo min jî bivêji an ji bo gelemperî ji bo mêra pirsê. Netirsin, ji guherînê netirsin. Tiştek ku hûn winda bikin tune ye, tiştekê hûn ê qezenç bikin heye. Yani tu di vir dibêjî ku mêr naguherin. Na, ji ber ku tişta ku em ji guherînê ditirsin. Na, tişta ku em dibêjin her tim işte pirsgirêka di nav civakê her tim li ser jinê em ew dikin ne wisa diaxivin lê mêr jî di nav ewkekî de ye. Çimkî jinê wek tu jinê wê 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 neke tu mêrê wê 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 bike. Mêr divê wisa be, mêr divê wisa be. Netirsin van tiştan li ser xwe bavêjin yanî. Hûn ê sivik bin, hûn ê azad bin. Yanî çiqas jin hewl bide ku azad bibe, mêr jî bi aliyê xwe yê ew mêraniya xwe bavêje ewka xwe ya hişmendiya xwe wê ewqas Sivik bibe yanî relax bin, bêhna fireh, tiştek ji we kêm nabe, tiştek wê ji we zêde bibe. Okey? Wek kir? Okey. Mamoste tu ji bo gerçi ma tişke Ya dixwazim vê yekê bêjim em em nikarin di tişta bi hevdî re bikin. Em mêr dev ji me bar bin. Em nikarin di tişta bi hev yanî dema ez tiştekî difikirim tiştekî dî ji min re dibêje reng ez fêm nakim. Em em mêr zêde ne baqil in. Heqeten pêşî ez divê pêşî wî îşî hal bikim. Xwedê min hal kir dî ji min re bêje ez wî nê dî bikim. Ez nikarim her duya hev dî rev bikim. Ez barim tu ji hayedar ji vê mijarê. Ê tu hayedar î çima min ji ber ku min şaştî min got şûna duduyê mehê sisiyê mehê min got duduyê mehê tu ew qasî te ajo ser min û heta ku bernameya diherikî jî te tu bela xwe ji min naguherî yanî em du karî belkî bi hev dûr nakin. Min tiştek kiriye mamoste. Na, Rabben kes xwe re. Heta ez wisa rûniştî me got ev bine ev bê mamoste bi pişta xwe de te bibexşîne. Na Min tiştek kiriye hûn şahid in. Meselek li ba me dibê rebenkê nan ku mastê xwe dixwe Erê wallah ez rebena Xwedê min tiştek negotiye. Nayê ziman ez vê bandorê tenê li ser xwe Tu zanî ya te çi ye mamoste ji kerema xwe tu kurdî bije suçluluk psikolojisi. Derûniya Psikolojiya suçluluğê. Ma mamoste. Erê suçdarî. Suçdarî. Bi te re heye yanî ez rehet im. Yani divê ez çi bikim îcar? Tiştek neke. Xwe tu tişkî nakî. Yani. Te henekim. Negrî. Baş ez xwe nikarim bi yani hîn divê ji gerek ez hinekî bêtir Bi te bi te mesela ha tamam. Bi min Tep sep se. Sebreyim. Cihê ku hûn lê dijîn. Ha nexweş ew kate ya nivîsa te. Mola we de çi nivîsandî xwe deşta razî. Cihê ku hûn lê dijîn an mala we de Ha mala we de. îcada herî zêde zêde we ji derdan xelas kirî çi ye? Erê we ji derdan xilas kirî yan ji jiyana we hêsan kirî çi ye? İcat ne? Serhat. Pêşkeşvan Perînaz. Deqekê mamoste çi ye? Rengî te çima got ay tu Dyson dixwaze va roja? He? He robot. Mamoste robot süpürge çi ye? He? Melkese ceyranê. Melkese ceyranê. Ha melkes çi ew kekê xweş e ez kengî bes pê nehesiya bûm. Wê rojê heval carna wilo gotinê berê têne bîra me jî di civata te dibêjim Min ji hevalekê xwe re min got ka ji kerema xwe re ez ê çima qedemgehê? Got qedemgeh çi ye? Çi ye? Qedemgeh çi ye mamoste? Ji bo cihê destmêjê, ji bo cihê avê vê Ji bo Deşûr em bêjin, ji bo deşûr. ji bo tuwaletê got got ew qey tu pîrka min î eva 20 sal ez vê ew kê nehesiya. Qedem, qedem. Qedemgeh. Qedemgeh. Qedemê min şikest, qedem. Wilo wilo dibêjin yani ê berê wilo digotin. Wê derê tê acaba? Û carekê jî min got nanê şikeva. Got got nanê şikeva tu ji ku zanê? Pirsek din ê. Ev pirs ji bo mêra ye. Dema mijar dibe hîjyen an paqijiya laş. Hevalên mêr herî zêde çi jê fêm dikin û çi bikar tînin? Mêrê Kurd em zaf paqijin yanî newle be. Mala mala te. Newle em. Dest mêça xwe digirin rojê pênc cara ava xwe islaq mendila xwe rûyê xwe paqij dikin. Yanî go yanî ez texmîn nakim ku ê ku kes bi kar nayîne di nav me de tune be lê ku hanî berî ji malê derkeve deodorantekê li xwe kê baş e. Divê ew hebe baş e. Ew jî tev Em dikin hêvî yanî. dikin, em hêvî dikin. Birêz Lezgîn tu ji ser vê mijarê wekî wekî mêr lo yani ne bi gen gen. Estağfurullah te çi mêrantiya em dîtiye? Yani min xwest ez bêjim. Ji bo paqijiyê meseleyeke va demê dawî ez gelekî dibînim heye ji ber mesela bi xewliyekê bi mexmelekê Erê. Em porê xwe ziwa dikin, laşê xwe ziwa dikin, lingê xwe ziwa dikin. Mesela helbikî tiştên min dîtî li nav jinan de ne wisa ye. Ji bo poreyek cuda heye, ji bo laşek cuda heye, ji bo piyayek cuda heye. Ê ji bo mêran ev tişt tune. Mesela tiştekî pir rexnedar e ku mirov. Tiştek ecêb e. Divê wilo bê ji xwe yani. Lê mixabin ew kêmasî heye. Ê me ne wala xeber hat. Ê me bi xewliyekê. Paket qediya. Ewa şampuanek derketiye ji bo her tiştî. Kêrî ne tişta tê dike. Ev pirs jî heger di sedsala dawî de kampanyaya herî mezin li dinyayê çêbiba ev kampanya ew ê kîja ba? Parastina ekolojiya xwezayê ev a. B. Betalkirina çekên nukleerî C. Oksîjena daristanên Amazonan D. Milyonek pirtûk, milyonek zarok. Bersîv diyar e. Bersiv diyar e. Bersiv ma muzîk e. Xwezî me vê derê pirtûk weşart. Erê ya. Xwezî mamoste Şerkoş min derket. Erê ya. Bigotaba em zarokên welêt bê muzîk nahêlin. Digot çi ev endoktrîna zaroka ye, ev dermana dermanê. Ez çime ez tê me ez bêjim Perînaz jî qas kî dî behs dikir digot tu çawa digihê va turneya ez can ez jî tevlî hev dikim ez bêjim li Îzmîrê li Îzmîrê bû li cîkî lîstikam hebû yanî ez bê xewim ez hatime Amedê li Amedê lîstikam heye ez wir aliyê sahneyê ve diçim Ez tiştekî li wir dibînim. Ya mamoste Şerko çima berî min hatiye sehna min çi dike? Ji xwe re ji xwe standa xwe vekiriye. Ya tabii. Ji min re dibê ronahiyê te tamam in min her tişt hera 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 kulîsê. Saet xweş ya. Xwezî nava stand-up'a de derketibe wisa tinî derbas be. Na weke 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 na bereke. Yani Ew jî kir. Ya. Fikir fikreke baş e. Erê ne wisa. İnşallah pê nehesî. Neyse sezon hate girtin. Bi rastî çepikek ji bo ma muzîkê û mamoste Şêrko Xebata baş dikin. Ji bo ji bo we jî hinek pirsên ev an ev me dayî ber hev. Mamoste ji bo te ez dixwazim aktorên dinyayê yê sereke ji bo te yê herî serkeftî kîja ye? Kerem Em bidin ber hev. Marlon Brando an Al Pacino? Ah, pirseke zehmet e. Marlon Brando. Marlon Brando an Robert De Niro? Marlon Brando. Marlon Brando, Brando bû? Marlon Brando an Leonardo DiCaprio? Yanî emrê min ji bo Leonardo DiCaprio ez dibê êdî têrî nake ew ji ê ciwan hez dike. Marlon Brando. Marlon Brando an Morgan Freeman? Morgan Freeman. Morgan Freeman an Gary Oldman? Morgan Freeman. Morgan Freeman an Daniel Day? Daniel Day Lewis. Daniel Daniel Day. Navî jî zaf zehmet e ne? Erê. Daniel Day Lewis an Anthony Hopkins? Ê min. Bersiv didin jina te. Ew bersivê didin lê ê min ê min Daniel Day Lewis ji bo min Daniel Day Lewis tiştekî dî ye. Heqeten lîstikvanekî gerek serkeftî ye. Daniel Day an Brad Pitt? Daniel Day Lewis ew yaqişiqlîtir e ew kutir e yanî were. Daniel Day an Yavuz Akkuzu? Çepik ji bo mamoste ya. Vega me behsa qeşengbûnê kir yaqişiqlî Yavuz Akkuzu yanî. Helbet. Vega Brad Pitt kî ye yanî. Xwe çi dihesibînin ya. Dawiya dawiya me hatin Navbera Daniel Day û Yavuz Akkuzu. Me got Yavuz Akkuzu me be çeçere dijî yanî. Rehmet ê çepek nej bo Yavuz Akkuzu'yê. Heqeten yanî ez dixwazim vê jî bêjim mamoste Yavuz ez dema min dest şanoyê kir ez zarok bûm min wî temaşe dikir lîstika ew kê de Xulamê Dixwedî. Xulamê Dixwedî hatibûne Batmanê em jî wek hevala me dest şanoyê kir wek amatorî min wî temaşe kir yanî lîstikvaniyeke muazzam bi heyranî min wî temaşe kir. Yekî ji min re gotibûne tê mamoste Yavuz re derkeve ser sehnê min got behsa çi dike ka tiştekî lo çê dibe. Ez cana wî ez Ya xeyaleke xeyaleke mezin bû ji bo min û ez bi mamoste Yavuz re derketime ser sehnê di heman lîstikê de lîstim heqeten şansekî mezin e ji bo min lîstikvanekî ji bo kurda şansekî mezin e baş e ku mamoste Yavuz heye. Ez silavê xwe ji vir li Berlînê em jê re dişênin. Birêz Perînaz îja ji bo te lîstikên şanoya Kurdî me da ber hev. Gelo ji bo te ew wê kîja bin? Dek û dolabên skapen an zargotin zêrgotin e? Yanî Ji ber ku hevalê te diyaz nêz herin. Ez dek û dolapê skapen de lîstime nikare tiştekî jî bêje re veke. Ew jî di wêra dî de jî lîstik. Zargotin zêrgotin jî lîstika min e. Ji ber ku zargotin zêrgotin tekstekê kurdî bû yani ne werger bû zargotin zêrgotin e. Bila. Zargotin zêrgotin e an kozîk? Kozîk. Kozîk an ji kela dimdimê? Ama zanim ji ber ku kozîk lîstika min a yekem bû ku min derhineriya wê kir. Me fêm kir. Ya kozik. Ji ber wê kozik. Ew lîstikekî jina bû. Ji bo wê divê ez bêjim kozik yani. Lê mêrdiniya ji vê hez nekir. Kozik an hema hema jin Elîzabeth. Hema hema jin Elîzabeth. Hema hema jin Elîzabeth an tenê ez. Tenê ez. Tenê ez. Tenê ez an Cunûr. Tenê ez. Tenê ez an serencama qijikan. Tenê ez. Tenê ez an Hamlet. Oh Hamlet. Helbet Hamlet. Hamlet an Mem û Zîn. Ev zor bû. Ez ê bêjim Hamlet ji ber ku min Mem û Zîn temaşe nekir li Cemîl Paşa Qonaxa hat lîstin lê mixabin ez negihîştim ku ez dizanim prodûksiyonekî gelekî xweş hate liderxistin lê dema min Hamlet temaşe kir Ez pir pir yanî wisa üf çi lîstikeke yanî û muzîkjenên ku di vê muzîkal de jî cih digirt ezamet bû û zêdetir jî Ofelia yani Gülseven Medar. Hamlet an Romeo û Juliet ya niha? Hamlet. Tu niha tê Romeo û Juliet Erê ez aniha Dîsa jî Hamlet. Romeo û Juliet dileyzim ama Hamlet tiştekî cuda bû. Serçavê min. Ji bo te Yavuz Akkuzu û ji bo birêz Perînaz. Û Hamletê de jî lîstikvanê sereke Yavuz Akkuzu. Yavuz Akkuzu. Yavuz Akkuzu. Erê ew lîstikvanê sereke û ji bo em bibêjin li Îngilîstanê dika Shakespeareê an bi navê Globe sahne. Lîstikek kurdî bihata lîstin teqez ew lîstik bi wayê wî kîja ba? Hamlet. Dîsa Hamlet. Tabi tabi. Îngilîstanê yanî ji ber ku tekstekê qerase ya wê derê û hatiye lîstin jî ez ne dibe ku Îngilîstanê nebe ama Hollandayê hate lîstin û gelekî ban wisa ew rojevekî wisa vekirîbû li Hollandayê û Hamletekî çawa hatiye lîstin. Wisa wê rojê jî me behs kir gel hevala. Mamoste bi te kîja lîstik ba wê? Yanî ez ya dilê xwe bêjim an? Vega Hamlet yanî xebera Perînaz e. Divê ew be lê di Hamlet de Yavuz tenê ye. Sedek û dolapis Mamoste belkî belkî ez jî belkî ez jî li barê Na na mamoste Hamlet belkî ew kê kadroyê carek tî nû bikin mamoste belkî bi min û bi te tiştek derkeve. Hamlet got ez û Perînaz jî bilîzin. Em ê hem bin. Aynen. Dibe. Em stranekê godar bikin hinekê wê baştir bine wisa valom. Koma Dengê Azadî stran Koma Dengê Azadî. Baş e. Fermo. Xeyda ji min xeydiye û rûsar û bircendiye Li ser wî ez dikalim wekî bilbil dinalim Tenê dibe û nizanim nizanim Ez nizanim nizanim ez nizanim hevalo Tenê dibe û nizanim nizanim Ez nizanim nizanim ez nizanim hevalo Ley le ley le ley le ley le ley le ley ley le ley le ley Min got bêje çi ye ew li ser dibim roj û şev Got min çi jê ye heyran hûn pîroz bin ji bo hev Min got bêje çi ye ew li ser dibim roj û şev Got min çi jê ye heyran hûn pîroz bin ji bo hev Tenê dibe û nizanim nizanim ez nizanim nizanim ez nizanim hevalo Arê dibe û nizanim nizanim ez nizanim nizanim ez nizanim hevalo Le ley le ley le ley le ley ley le ley le ley le ley le ley Ew gelek poz bilind e û gelek delal û rind e. Bi xwedî û xwedan e û navê wî Kurdistan e. Ew gelek poz bilind e û gelek delal û rind e. Bi xwedî û xwedan e û navê wî Kurdistan e. Erê dibê û dizanin dizanin ez dizanim dizanim ez dizanim hevalo. Arê dibê û dizanin dizanin ez dizanim dizanim em dizanin hevalo. Gelek spas. Saet xweş, saet xweş. Yek din jî bivêje wê xweştir bibe gelo ji bo we. Ciwan. Bernameyek ciwan, stranên ciwan. Betas Leyla min a Polaya dil waka sinaw Leyla çiya Leyla jinaw Leyla kiyaw Leyla min a Leyla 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 Vê li payta bê mezî çi bikim vê jî narijî Xwînê narijî nabijî Leyla bijî Leyla bijî Leyla bijî û Leyla bijî û Leyla çiya û Leyla jina û Leyla kiya û Leyla min a Leyla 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 Şêr şêra mêriya jina nîşan bitas Leyla min a Polaya dil waka sinaw Leyla çiya Leyla jina Leyla kiya Leyla min a Leyla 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 Spas. Hinekî jî li vê dira li hemberî pirsan heger çîrokên we hûn bîraniyên we hebe em dixwazin li we jî guhdar bikin hevalno. Birêz. Ez ê qala pir wextekî berê bikim. Wexta ku ez nû zewicî bûm. Belê. Erê ez kurmanc im Amedî me. Zilamê min ew Bîngolî ye ew jî Zazan e. Belê. Xwarinê wan ji me pir ecêb bûn. Ê wan Belcan îso diqelandin mast ser dikirin. Û pîvaz jî li ber dişikandin. Pîvaza hez dikirin. Û wek ku te dî em bêjin meze. Ji wan tişta hez dikirin. Em elmandiyê goşt û birincê ne. Em elmandiyê guecê ne, tirşikê ne. Çend meh wer dewam kir ez zeîf bûbûm halê min nemabû. Ay nemînim ya. Min nikaribû xwarin bixwarana. Xesiya min jî em bi hev re dijîn di eynî malê de. Lê serokê me biçûna dawetekî derve û zilamê min got ka min kî zû derkeve em her ji xwe re derve xwarin kî bixwin. Ez jî ji xwe re dilê xwe de dibêjim tamam em îşev kebab kî bixwin. Ez îro têr nabixwim. Wele em çûn derve min dî got ez ê îskender bixwim tê çi bixwî? Ez fedî dikim got ez nikarim bêjim jî îskender çi ye? Îskender tenê ez ji pirtûkê zanim Büyük Îskender. Îskenderê mezin. Ez çi zanim xwarina wî çi ye. Wele min dî min got tam tu çi dixwî ez ê ji wî ya bixwim. Min dî garson ji wir de hat û diheb bi sênî li ser destê wî min dî tasek mast û tiştê qelandî li serê got jî di nava wî mastê de heyalê min giş ketin nava vê. Te ji xwe tiştekî ne xeyal dikir. Min tiştekî ne xeyal dikir ez çav li wê mastê neketim. Mamoste ez kirim kûr û bigiriya ma. Min nexwar wî jî teslîmî kir ez rabûm. Em dîsa man bi mast heya kê ez hinkî serbest bûm di nava malê de min daha dest xwarinê xwe kir. Min bol baharat û ava firinge û tişt û teba xist navê daha me xwarin xwe. Îja zilam zeîf bû li malê. Îja zilam niha na wele zilam berê zeîf bû niha na ka bûye 80 kîlo. Ne wisa? Divê bela te gişte xwarinê xwe şêkir loma. Wela em ji vir em ji vir derkevin vê çin kebabê bixwin. Çênabê hala. Tu îskender nexwî mamoste. Kêf kêfa min jî jê re nayê. Qe nexweş e. Saet xweş. Saet xweş. Hevalek çîrokên xwe çîrokek wî hebe. Nîşa salan li hêviya vê ew kir. Wala nîşa xwe daw benda Li hêviya vê bernameyê bi salan. He, kerem ke. Ez benda viya bûm. Dît ku fîlm negihaşt astekê. Ez heta emrekî ez tirkî nizanbûm. Ji bo diya min û pîra min nava wan de tenê 16 sal e ez pîra xwe re dibêm day û diya xwe re dibêm an ne. Pîra wan re xwestiye. Ez jî pola yekê de baş işte tirkî nizanim. Were ez serê sibê ji ba pîra xwe çim dibistanê. Pîram ji min re sîgara böregî çêkiriye. Sîgara böregî bi kurdî çi bû? Birega çixarê. Ne ne böregê bi raştî qelandî. Böregê bi raştî çêkiriye. Nêzî dey heba çêkiriye xistiye paketê wê qaxizayê li serê girê daye û xistiye çentê me. Ez jî çûm teneffusa diyem de min derxist min rakir ser masê min vekir me xwar. Mamoste jî li ser masa digere yekî dixwe yekî dixwe yekî dixwe. Em dawî hate ber min yekî xwar gomîşa bû çok güzel dî bir tane daha ver. Yekîn jî xwar got cidden güzeldir bir tane daha ver. En dawî gote mîşa bû çok güzel olmuş. Bunu kim yapmış? Ez fekirîm. Min got pîrê çi ye? Min got pîrê bi tirkî çi ye? Ez cey ra dibêm dayo dayo bi tirkî çi ye yanî dayo on ne ez ane ra dibêm ane. Hala hala. En dayî hate şêm bavên pîram re gotibû qaynana. Qaynana. Min mamosta re got hocam qaynanam yapmış. Got te çawa zewcî kî ga zewcî ew kînga zarokê te çê min çima gazî daweta xwe nakî filan û bêvan. En dawî ez çûm malên pîra xwe re got dayo dayo çi ye? De qaynana min î. Saet xweş Mîşa. Em ê wextekî üniversite dibûm em ji bo Erasmusê em çûn Ewropa û em hevalan digerî bû em çûn Parîsê û nizikê hevalanî 50 kîlometre derve bû ew kê ê me got em çawa biçin perestine ê me got pê otostopê biçin û ma me payatî çû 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 me me got me derve bajarê de me cîkî bivînin ev bikin. Em siwar bin em biçin awalanî. Û ana ew dibêjin ya getto. Ew ki alanê getto bû em çû li wê yekê sekinî men ew ki siwar erebeyê wî bûn. Em rê da diçin ji me re dipirsanê li ku hatine wî kî ne nanê çi dikin li va em me got işte em okin zanîngeh üniversitenê em hatin li va. Ya got tu kî derê hatin? Min got em ma Tirkiye re hatin. Got na tu direv dikî. La ev dibe em çima direv dikim ez direv nakim. Na tu direv dikî. La tu ew jî ew ke Pakistanlî bû. Got tu memleketê me re hatiye tu direv dikî ji min re. La oğlum La oğlum ez nehatime li ve. Ez pasaportê nîşanê wî didim. Dibê na ez bawer nakim pasaporte bila Tirkiye be. Tu Pakistan re hatî tu ji min re nabêjî. Law tama got belê belkî berê me hatina ama an ana na. Wala ev qesa sınırı min çû çû xeber da ya dibê belkî ez dû hatim min got tu erebeye le bisekine em tên xarin babam lazim ne peyatî diçim hevalanî û ez Pakistan re nehatim. Hevalo hevalê ji Al ji Almanya hatibû heger hûn ji bo me nehatibin wekî dinê tu çîrokê we Almanya tune bûn. Birêz an Çîrokê min Almanya ne li Tirkiye hebû. Belê. Ez hemşîre Kurdî çi ye gelo? Hemşîre Yani hemşire hemşire ya. Yani hîn ha hîn hîn mamoste zana farkı hîn nenivîsiye. Erê min Ez cê psikiyatrî dixebitîm. Belê. Nexweşek me hebû hatin da min got ji min digot Zelal nikem bigota Delal. Got Zelal abla ez jî has Kurd im. Bi dizî digot newêribû bigota ez Kurd im. Û min dîbû saet çarê şev ez nöbetê dibûm. Got 30 kes ana govendê de ye. Ez jî tirsiyam got belkî tişkî ne baş bû got sî go sî mirov govendê dilîz ka ez ê çer bikim. Min got kê de got wey wê derê tu nabîne. Min got baş bira qe govendê de tu jî têkevin nav govendê ora sekinî cê xwe sekinî lê nerî seyr kir û çû vekin. Has kir. Dînê me jî min got ew jî govendê dibînin. Biyanî em hêdî hêdî em ber bi dawiya bername xwe hatin. Ji bo me ceribandinek bû. Yanî tu carî em bivêjin girseyek wisa bi temaşevanan, temaşevan bi hevdû re dundê civatekê biaxivin nehatibû ceribandin. Me hewl da ku em bi hevdû re em civatekê em deynin. Kêm zêde ez bawer ku me gihaşt armanca xwe. Tişkê ji tu ji hevalar an ji temaşevanar bibêje hebe em dixwazin wê jî guhdar bikin. Mala we ava spas dikim. Ez gelek kêfxweş im ji ber ku em îşev bi hevdî re ne. Wekî ku te got karekî pîroz e. Yanî ji bo kurdî. Çi dibe, çi kar dibin ji bo min pîroz pîroz e. Ez wilo difikirim. Ji ber wê yekê ji bo karê we ez we hemiya pîroz dikim êl pişt kamerayê êl teknîkê hevala teva pîroz dikim û her tim hûn serkeftî bin. Û heval Omer saeta te xweş. Hûn her hebin ez we pîroz dikim. Perînaz. Spas merheba. Merhaba. Ez jî serkeftinê dixwazim ji bo bernameya we. Hêvî dikim ê pêşerojê hêj xweştir û belavê nav civakê bibe wekî nav civatê bibe civatek nav civakê ava bike û spasiya herî mezin bo temaşevanên dixwazim ji ber ku çend saet e li vê derê benda me sekînin eger kêmasiyek me jî hebûye bibexşînin. Ez keyfxweş im ku ez li vê derê me. Spas. Saeta we xweş. Em vê carê jî hatin dawiya bernameya xwe. Bernameya me heta hefteyek dinê an beşek dinê. Ew ê dîsa li pêşberî we be heta beşek dinê li xwe baş binerin evan bimînin xweşiyê de. Bernameya me ew ê bi stranek Omer bi dawî bibe. Rengek delal li ser daya ji wan renga ez dinalim. Rengek delal li ser daya ji wan renga em dinalim. Behra Wanê, behra Wanê. Behra Wanê, li behra Wanê. Nav û dengê Kurdistanê. Behra Wanê li behra Wanê Nav û dengê li Kurdistanê Alek Sîpan alek Tetwan alek Sîvan û alek Zêra Alek Sîpan alek Tetwan alek Sîvan û alek Zêra Behra Wanê behra Behra Wanê behra Wanê Nav û dengê Kurdistanê Behra Wanê behra Wanê Nav û dengê Kurdistanê. Bernama me qediya.